axaftina birêz Dicle. Niha ji bo axaftina xwe Hevserokê PYD. Konferansa Jin û Avakirina Kobanê yê ku li bajarê Amedê tê lidarxistin di roja xwe yî duyemî de berdewam e. Ev konferansa tê lidarxistin di bin dirûşma, Avakirina Kobanê erkekî mirovahî ye. Civînên vê rojê hatin lidarxistin li dûrî alavên ragihandinê û gelek mijarên girîng tê de hatin guftûgokirin. Ev demek manewî ye, yanî pêşgerîk manewî ye rasî ji xelkê me yê Kobanê re. Lê em bixwazin rasî em bigihin armancên baş, rîzaltatên baş ji vî ji konferansê welê divê konferansek înternasyonal be. Ev jî ev konferansê înternasyonal Rastî em îro bêjin nebêjin îro cîha mu'teref pê duwelî yen ke Kurd îro Berlemanê Kurdistanê ye bi ewîdiya Serok Mesûd. Îro di civînan de proje û pêşniyar hatin pêşkêşkirin di nav wan de û ya herî girîng projeya kevnarxane ya ku bûye pirsgirêkeke herî mezin li cem şêneyên Kobanê. Wereqa me de tişt pir bûn, weke 11 nuxte bûn. Ji wan nuxtana yek nuxta serekî mesela mozexanê ku we jî qal kiriye. Em dibînin mozexaneyek hebe lê hema ne wek hatî gotin li ser mesaheteke mezin hundirê Kobaniyê dibe wek nêrîn. Me dî ku hebe remzî bê, zengîn bê. Em karibin zengîn bikin ew mozexana zengîn bê bi wesaîqa, bi mucesemata, bi arşîvê xwe zengîn bê. Ê çêtir bê ji mozeyekê ser mesaheteke fereh ku heta ku ê ku bê vê mozexaniyê nikanibe lê bigihere. Herêma Kurdistanê li vî kongrî beşdar bû bi rengekî fermî, bi şandeke ku pêk tê ji pênc parlemanterên Kurdistanê û ew hewl dide û piştgiriya vê konferansê dike ta ku ev konferans bi ser keve ji bo nûavakirina Kobanê. Carê eve li Amed hatiye duristkirin ya dî ji wê li Ewropa bê duristkirin. Her wextekî pêwîst bike li Başûrê Kurdistanê bê duristkirin bi dil û can em amade ne. Min behsê qutabxaneyê kir. Carê qutabxane qutabxanek wê bê duristkirin. Êdî li ser pare em dixwazîn bi şêwazekî gelek baş, gelek modern bê duristkirin. Pare zêde rol nabîne. Hêjayê gotinê ye di vî konferansî de Gelek nûnerên rêvendên kurdî lê beşdar bûn û li gorî ji Orient News re hate ragihandin ku wê ew kes peran pêşkêşî vê konferansî bikine ta ku alîkar bin di nûavakirina bajarê Kobanê de. Çavên koçberên Kobanê li benda encamên vê kongreyê bûn, lê xuya ye ku encamên xwe ne li gorî hêviyên wan bû, ji ber ku konferansekî Kurdistanî bû li gel nebeşdarbûna rêxistinên navdewletî. Ev encam wê bihêle welatî li bendî kongrekî cîhanî bin. Welat Bekir Orient News, Amed.